سرکردەیە گشتیە هەسەدێ بریارە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریە دەرباری vekirina ofîsên wê û bargehên partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê pîroz kir û bi gaveka giring pesend da. Roja duşemê 30 Sibata 2020 Mazlûm Ebdê, serkirdeyê giştiyê Hesedê derbarê biryara enekeseya vekirina ofîsên wê li Rojavayê Kurdistanê di Twîtera xwe de li ser malperên civakî daxuyaniyek belav kir. Têde ew biryar li enekesê pîroz kir û got ku ew gaveka giring e dwarê avakirina baweriyê de û pabendîbûna xwe ji bo hevjinêzîkkirina nêrînan û yekrêziya Kurdan tekez dike. Ebdê li ser Twîtera xwe got biryara enekesê gaveka giring e û di çarçoveya gavên avakirina baweriyan de ye. Em vê gavê pîroz dikin û pabendîbûna xwe bi hemî karînên xwe û kar bikin da ku nêrînên her du aliyan nîzîkî hev bikin ji bo yekrêziya Kurdî ku li gorî wê her aliyek berpirsiyatiyên dikevin ser milê wê bi cih bîne û beşdariyê bi awayekî çalak di dîtina çareseriyekî dadwerane ji bo doza Kurdî li Sûriyê bibîne. Ji aliyê xwe ve desteya Serokatiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekî de roja yekşemê ragihand li ser daxwaz û bangên yekrêziyê û yekhelwesta Kurdan wekû encamdana niyazên pak û zêdekirinê bawerî û avakirinê li ser vê gavê careka din enekesê ofîsên xwe vedike. Her wiha desteya Serokatiya Enekesê got ku ev gav di çarçoveya avakirina baweriyê di navbera aliyên Kurdî de û tekeziya wê li ser yekhelwestê û çareserkirina hemî nakokî û pirsên nakok di navbera aliyên Kurdî de ye. Li 16 Berçileya 2019 de serkirdeyê giştiyê Hesedê înîsyatîvek bi navê Yekrêziya Kurdî ji bo çareserkirina pirsgirêk û nakokiyan di navbera PYD û Enekesê de ragihand bû û dexwaz ji Enekesê kir ofîsên xwe veke û karê xwe berdewam bike bê timolet û erêkirina ewlehiyê. Lê ji ber ezmûnên berê di navbera her du aliyan de û nepabendiya PYD bi hemî rêkeftinên berê, Enekesê daxwaz kiribû ku PYD di destpêkê de gavên cidî li ser zemînê bavêje û dest bi rêkarên avakirina baweriyê bike, êdî biryarên çarenivîsa bi tena xwe nede û hemî revandiyên siyasî Kurd ji zîndanên xwe serbest berde û eger Hesedê û PYD pabendiyê bi înîsyatîvê bikin, biryar e piştre danûstandin di navbera Enekesê û PYD de derbarê birêvebirina deverên Rojavayê Kurdistanê û çawaniya encamdana hevbariyeka rasteqîne dest pê bikin. Lê tenê rojên bê dê zelal bikin ta çi astî ev gav wê serkeftî bin yan jî ne.